Êvarê û em îro hatinin dewarê ya bi Ûsif Gulo pêşiya miletê xwe ê ji bendava şehîda îro bi rê ketine em hatin pêşwaziya wa dikin bi doşik mezin û bi kêfekê. Îro bendava me bendava şehîda yî û soza me gişa bendava me re yî ji xwe em çûne û milet ji giş soz dînin ku here ser bendava xwe. Îro ro gelekî miletê me doşik mezin û kêfa wa tê. Îro dibîn ava giş hevalê me kêfê dikin ji bo bendava şehîda û hevalê me jî bi rê de ne. Em gelkî kêfxweş in hevalê me bên û em hevalê xwe himêz dikin û îro em sozê didin şehîdê xwe, şehîdê me yê bendavê û şehîdê her çar perçeyê Kurdistanê. Em ji du xwîna we venagerin heta nuqta dawiyê û em ê li ber vê sermê bin û em ê li ber germê bin û em soz şehîdê xwe didin em ji soza we venagerin. Weke ku her kes dizane îro di cîhanê de hemika hemûyan gelê Kurd hêza xwe, îrada xwe, hebûna xwe daye diyarkirin. Bi wê hêza xwe, bi wê îrada xwe li hemberî sîstema dewleta Tirkî faşîst ev zêdeyî 45 roja li Pendava Tişrînê piştgiriyeke bêhempa ji bo piştgiriya hêzên Qesedê, ji bo parastina axa xwe, ji bo parastina hebûna xwe, ji bo parastina enerjiya xwe, ji bo parastina ava xwe, ji bo parastina çand û zimanê xwe gelê Rojavayê Kurdistan, Bakur û Rojhilatê Sûrî bi rihê şerê gelê şoreşgerî, bi pêşengtiya azad, bi zihniyeta jin jiyan azadî, bi felsefeya jina azad îro li Pendava Tişrînê wekî me got berxwedaniyeke bêhepa tê meşandin. Kerwan li pey kerwana ji hemû kantona, ji heme aliyan berê xwe didin Pendava Şehîdan, Pendava Berxwedanê ji bo ku li ser xaka xwe bi rengê xwe, bi dengê xwe hemû pêkhata jiyaneke aştiyane, jiyaneke bi rûmet bi hevdû re jiyan bikin. Ji bo wê nakê îro jî gelên Qamişlo hatine vê derê ji bo pêşwaziya kerwanê ku çûbû berê xwe benda bû, bendava şehîdan ji bo piştgiriya wan, ji bo xurtkirina îrada wan nakê. Bi vê gelê berxwedêr, bi vî gerê ku bi rihê şerê golê şoreşgerî ev 14 sala şer û berxwedanê dikin, em ê tekez tekez serkeftinê qezenc bikin. Em xêrhatina miletê xwe tevî dikin, em xêrhatina we jî dikin. Em îro hatine pêşiya karwanê xwe yî Şeda Tişrînê, Şeda Tehî Şehîda, ciha cihê Qesedê, cihê YPKê, cihê YPJê, berxwedanê. Em li wa pîroz dikîn. Em dê hûn ser sera hatîn, hûn ser çava hatîn. Azadiya hevalê me bê, ya Tişrînê bê, ya gêrlayê me bê, ya serokê me bê. Em îro hiflê çêdikin pêşiya hevalê xwe yê Seda Tişrînê ya şehîda. Em dê gelekî hûn bi xêr û silamet hatin karwanê delal, karwanê şehîda. Em vê berxwedanê Serok Apo pîroz dikin, gêrlayê serê çiya pîroz dikin, li miletê Kurd pîroz dikin. Em dayikê we ne, em ê li pişt we bin. Me sozek daya xwîna şehîda, keda serokatiyê, keda gêrila. Got em gavekî nedine paş, em dijmina natirsîn. Bila heta sed salî dî em ê ser piya bin weke dayika. Em ji bendavê hatin ji xwe bendav. Rastî jî navê wê bendavê bendava şeref û namûsê û kerametê û muqawemê ye. Wellahî ne tangê wan ne topê wan ne teyarê wan e ke wê nikaribin îrada me bişkênin ji ber ku îrada me şehîdê me ne. Qeweta me ew şehîdê me ne. Ew destê dirêjî bendava me û axa me bibê ew dest wê jê bibê. Ti tang û topê wan û teyarê wan e ke wê nikaribin me bişkênin. Ji ber ku dîsa ez dubare dikim hêza me şehîdê me ne, miletê me ye. Em xwediyê va şervanan e, em xwediyê va qehremanan e û rastî jî yanî Tu çiqa pesn bidiyê de hê hindika. Tu çiqa pesn bidiyê wê hê hindika. Lê em e sozeke me heye em ji dev axa xwe û bendava xwe em neberdin welew çi hebê jî em ê deynin heta dawî. Serkeftin ji miletê Kurdistanê giştî ji Kurdistanê tevî bê û ji bendava Tişrînê bê û em bi qesedê re ne heta mirinê. Her bijîn. Jin, Berxwedana dîrokî îro li bendava şehîda tê nivîsandin. Berxwedana Qesedê û gel bi hev re di eynî cihî di li ber xwe didin li himber dewleta dagirker dewleta Tirk û li bin teyarê wînî û belafirê wînî şer û bombebaran kirin wîna ku li ser gel û li ser bendavê tê kirin û gel û Qesedê dibêjin bendav bendava me yî, av ava me yî, enerjî enerjiya me yî, erd erda me yî, em ji dû venagerin hetanî em bendava xwe rizgar nekin. Em em bibê em bi kêfxweşî çûn bi kêfxweşî hatin û em li pişta şe'bê xwe wê de ne em pêşiya li pişt şoreşê xwe ne. Şoreşê me ew der av dane bi xwîna xwe. Ew xwîn divê vala neçê û em li pişt wan heta mirinê. Em çi dibêjin? Em çûn bendavê qine em bendava xwe biparêzin. Em piştiya qeseda xwe bikin. Bendav bendava me yî, tişrîn tişrîna me yî, tişkî kesî li cem e. Erda me yî û axa me yî heya dilopek di laşê me de be em ê bendava xwe biparêzin. Ez wek jinek bi emrê xwe temen ev du carî ez beşdarî bendavê Heya jî ji min bê xwestin ez ê bendavî tişrî em qet û qet bendava xwe bernadin. Em dû şopa şehîdê xwe de ne. Em dû serokê xwe de ne. Em pişt piştgirtiya qeseda xwe digirin û bijî Serok Apo û berxwedan jiyan e û em pişta qeseda xwe digirin. Ta dilopa xwîn di laşê me de hebe, ev bendava nakeve. Bi saya xwîna şehîda wek bavê teyar, Wek hevala me nî. Yadê qurban. Ez dibêjim çi miletê heye ê ku hat pêşgiriya me girt em wana kêfxweş dikin û em dibêjin ser çavê me hatin pêşiya me û em me sonda xwe em soza xwe car dînê dikin em ji dû ji şervanê xwe venagerin û bijî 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 piştgiriya Seda me. Gelê Kurd hem ji berxwedana berdava Tişrînê. Erê wella em law em serkeftî hatin elhamdulillah û û bendav a me ye û wê bibe a me û kesek nikare ji me bistîne. Heke hebe lazim ew jî tevlî bibin û pişta şervanê xwe em ti carî bernadin û em dibêjin em tola şehîdê xwe jî li erdê nahêlin. Rastî hestekî nayê gotin. Yanî ego bendav nedîtbe bera qet behsa şoreşa Rojava jî neke. Her kes gerekî berê xwe bide bendava Tişrînê, bendava hebûnê, bendava rûmetê, bendava namûsê. Dîsa bi vegerin înşallah heta nesr şehîd namre. Em îro 5-6 rojê me li bendava Tişrînê ne, bendava berxwedanê ne. Em çûn piştgirtiya qeseda xwe bikin, YPK xwe bikin, her wiha piştgirtiya bendava xwe bikin. Cihê ku ava me û rûmeta me û axa me yê, heger ava me û axa me û rûmeta me neyê parastin, em bê parastî ne, ser wî esasî em serkeftinê ji hevalan dixwazin. Walla ji bendavê hatin em îro gihiştine Qamişlo û em bi rastî em bendavê naberdin û em em çûn piştgirtiya Hêzên Sûriya Demokrat em bikin û em wê em bendavê naberdin em ê serkeftin ya me ye û bi rastî em moralekî bilind çûn em moralekî bilind jî vegerahan û serkeftin wê ya me bê û dijmin wê bişkê. û dagirker wê bişkê û em ê bi ser kevin. Em em çûn bi alî Qesedê înşallah serkeftî ji Qesedê û ji Rojava re serkeftî. Ev sed sedame ye, ev sed bernadin û her bijî şervanê Qesedê û YBK û YBŞ'ê û her bijî. Yanî dizane yan kêlînin û rojin gelekî bi wate bûn. Yanî berxwedana gelî gol wê derê tê kirin Yani tiştekî ne hindik e û yanî hemî bi yek sloganî û bi yek dengî yanî bendav bendava me ye û em bendavê bernadin. Wala bendav bendava me ye ne a kesî ye em tew berra nadin. Pişt şervanê xwe ne pişt qeseda xwe ne. Bendav bendava me ye em pişt qesedê xwe ne em ti carî bernadin. Çi wextî ji me were xwestin em pişt gêndiya ne. Xwedê em gelkî mebsût bûn gelkî xweş bû û gelekî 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 em mebsût bûn û min e wellahê got destê wa bigirê gelkî baş e û em hemî yek in. Her bijî berxwedana Qesedê û her bijî berxwedana Kurda gişa. Em ti carî bendava xwe bernadin û heya me hebin û heya nuqta xwîn di me de hebe em ê ber xwe bidin û bijî şerê gelê şoreşgerî. Nawe dikin. Em gelkî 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 kêfxweş in û em li dijmin. Bi top û tivingê xwe nikarîbûn me û em ê heta dawî bikin ku yek ji me jî nemîne em bernadin.